Temaşevanên hêja şevbaş li gor ku hûn li pişt min dibînin em li Silêmaniyê ne. Li vê derê li terasa Rûdawê ne cihekî gelekî xweş e. Germaya ku li vir heye ji cihên din ne zêdetir e, hêniktir e. Îro dîbeyteke taybet bi awayekî zindî ji vê derê ji Silêmaniyê ez ê ji we re pêşkêş bikim. Ev demeke dirêj e me behsa zêde behsa pirsgirêkên Koçberên ku li roj xelkê Rojavayê Kurdistanê ne lê li Başûrê Kurdistanê dimînin me demeke behsa wan nekiriye. Em tu caran wan ji bîr nakin. Îro em ê behsa pirsgirêkên wan bikin, pirsgirêkên wan çi ne, çawa ew pirsgirêk têne çareserkirin. Meselen li vê derê dixwînin rastî çi kêşeyan tên, çi probleman tên. Îadeta tewtîn yanî şandina wan ji bo welatekî sêyem çawa dibe, çawa nabe. Hinek xelkê me li vê derê hene mektûm in. Dibe ku gelek ji wan nizanibin mektûm kî ne, çi ne. Li Rojavayê Kurdistanê mektûm in, li vê derê jî hatine bûne penaber, bûne koçber. Mîvanên min hene, pispor in di warê ku em ê gotûbêj bikin de. Ez ê mîvanê xwe bidim nasandin û piştre edî em ê dest bi vê dîbêtê bikin. Hozan Efrînî kesekî naskirî ye. Serokê Encûmena Penaberên Kurdên Rojavayê Kurdistanê Sûrî ye, vê derê dimîne ji nêzik ve bi wan re mijûl e. Hamid Ebdî nûnerê Yekîtiya Mamosteyên Penaberên Kurdên Rojava li Silêmaniyê, Dawûd Çîçek cîgirê Serokê Rêkxistina Hawar ya Civaka Sivîl û Mihemed Mîrza nûnerê kesên mektûm yanî kesên bê nasname ku qeyda wan li Sûriyê tune ye. Mîvanên min in, hûn hemû bi xêr hatin. Hûn jî bi xêr hatin temaşevanên hêja. Hozan ka ez pirsa xwe ji te dest pê bikim. Tu di nava koçberan de yî, di nava xelkê de yî. Çend hejmara wan çi qas e xelkê me yên ku li vê derê dimînin weke koçber, weke penaber? Zor zor spas bo we û bo Rûdawê û hatina te jî em bi xêrhatin dikin ji dilxweşî. Bi rastî di Herêma Kurdistanê de bi giştî wekû gihatî destnîşankirin 260,000 kes e penaberên Rojavayê Kurdistanê û yê Sûrî lê ew 10 hezarê ku hatine ez dikarim bêjim gelek ji wan bi resmî hatine bi firoke hatine lê çûne Şûnê UNê form wergirtine, xwe kirine peneber lê bi xwe ne peneber in, bi resmî hatine fermî. Em dikarin bên 250,000 peneberî ku xwedî Îqameyê UN in, formên UN. Belê, belê, belê. Ewna hene 250,000 li Hewlêrê û li Duhokê nêzîkê 200,000 e. Belê. Û li Silêmaniyê nêzîkê 50,000 e. Bi vî rengî çêbiye û heta niha jî van Xelkê ku derê ne piranî kek Hozan? Piranî piranî ez dikarim bêjim ji aliyê Duhokê ê me Cizîrê ne piranî. Aliyê me yê Hewlêrê dikarim bêjim dîsa derecê yek Cizîrê ne pişra ê me yê Kobanî û Efrîn in. Li vir jî dîsa kamp di kampê de 95%, 90%, 95% ê me yê Cizîrî ne, ê din ê Kobanî ne. Bi vê rengî Efrîn tê de pir kêm in, belkî min du aîle sê aîle ne. Binêrin, hesab bikin temaşevanên hêja yanî 260,000 kes nifûsa welatekî ye ne? Yanî hinek welat hene nifûsa wan ne 260,000 kes e lê di vê derê ew qas e. Kek Hozan, Pirsgirêkên wan yên sereke çi ne? Xelk bêtir gazina çi dike? Bi rastî wekû ke em va çar pênc sal in û lêkolîn jî me li ser kiriye û em di nav dane jî bi rastî pirsgirêka wan gelek hene. Yanî yek ji wan mijara îadet tewtîn kêm e li Herêma Kurdistanê û li Iraqê kêm e. Ew jî vedigerê li ser hikûmeta Iraqê. Ji ber ku hikûmeta Iraqê heya niha qebûl nake wekû peneber gi di xaka Iraqê de bin û li gel UN ji bo welatên sêhem îade tewtîn îmze nekiriye. Niha li Tirkiyê dibê, li Lubnanê dibê, li Urdunê dibê bes li Iraqê pir ew jî ê ku derin xêra Herêma Kurdistanê ye. Li Herêma Kurdistanê ne hinekî ewa çavpoşî dibê û ewna diçin îade tewtîn. Lê kêşeyê din jî heye nexweşî. Nexweşî, nexweşiyê me gelek in bi rastî derman giran e. Heye nexweşî li vir çênabe, dibê ku ji bo welatê sêhem ewana werin şandin nakin. Bi rastî jî nakin. Ez vê dikarim bêjim wekû rexneyekî ji aliyên pêwendîdar em dikarin bêjin. Kek Dawûd, weke cîgirê Serokê Rêkxistina Hawar ya Civaka Sivîl we dikaribû çiqas bi xelkê re bibin alîkar? We dikaribû çiqas alîkariya koçberan bikin? Zor spas. Bi rastî Rêxirawa Hewar ji 2012 de me dest bi karê xwe kiriye. Destpêka qeyrana Sûriye de karê me serekî zêdetir ji bo alîkariya Rojava bû. Yanî mesela bêjin Rojava dest pê kiribû, alozî dest pê kiribû, şoreş dest pê kiribû, bi îhtiyaciyê xwe bi derman hebû, îhtiyaciyê xwe mesela bi wek dibêjin tiştê pêdewîstiyên dî hebûn, cil û berg hebûn, tişt hebûn. Gelek kampîn li vir hatine ragihandin. Wek kampîna taban bi rêkê komelgehê civakên sivîl bûn li gel hinek em bêjin dazgehên ragihandinê wekû dazgehê Kurdsat, wekû rêxewên mafê mirovan, wekû CDO, wekû dazgehê Lûtke ê koç û koçbaran li vê derê. Silêmanî bi xwe saheyekî vekiriye ji bo çalakiyên rêxewên civaka sivîl bi rastî û gelekî çalak in. Heta tesîrê li ser civakê dikin. Ev jî taban tebîetekî Silêmaniyê ye. Xelkê Silêmanî bi xwe jî yanî ew ruha tê de çalak e ku zêdetir wê ruhê azadiyê me re tê de dibîne ku hevsoz û dilsoz e li gel hemû parçeyên Kurdistanê. Yani ev bi îtîbar ez demeke dirêj ez Hûn agadarî pirsgirêkên xelkê ne. Yani hûn zanin ev ev koçberên ku li vir dimînin problemên wan çi ne, daxwazên wan çi ne? Taban ev ji bo rewşa koçberan bi rastî Ez dikarim bêjim hetanî salê 2018 rewş yanî baş bû alîkarî him di alî rêxrawên civakî sivîl de alîkarî baş dihatine kirin. Him di warî perwerdê de him di walî em bêjin rahênanên ji bo xelkê me vê derê em bêjin ji bo dewrê telîmê mesela sanat, îş û kar, pîşe him di alî mesela komkirinê alîkariyên ji bo xelkê daxwaz ji rêxrawên hetanî mesela kompanî hebûn em bêjin sazî hebûn xelkê dewlemend hebû Yanî ew bi rêkê me bi tensîq li gel Encûmenî Penaberan ew kar dihatine kirin ku me bikarîba heta me bikarîba me alîkarî ji bo xelkê di wextê tengasî de çi li xelkê me yê Rojava ê li vê derê koçber çi jî ji bo Rojava jî gelek kampîn hatin rangandin em bi çalak jî tê de beşdar bûn bi rastî ji bo Kobanê ji bo Serêkaniyê ji bo em bêjin Rojava çi rewşên wisa tengav çêdibûn Rêxirawa Hawar tê de amade dibû û me didît yanî bi rastî alîkariya we civakê sivîl jî gelekî mutecawib bûn û gelekî muteatif bûn bi pirsgirêka. UN hîç alîkariya we kir? UN bi xwe yanî em dikarin bêjin hetanî demekê alîkarî kir lê piştî ku em bêjin qeyran mezintir bûn îhmal hate kirin bi rastî. Yanî 2010 û 2017 18 îhmalî hate kirin êdî guh nedida pirsê. Xelkê me penaber vê derê nabên penaber penaxwaz. Penaxwazîn resmî nebûne penaber jî. Em nebûne penaber. Heta niha hîn penaxwaz in e. Ew jî pirsgirêkekî gelekî mezin e. Xelkê me ji vê nîgeran e. Ena heta niha em nebûne penaber. Ew mafên wekû penaber ewqas alîkariyên mezin û dexm ji bo vê UN'ê tê teqdîmkirin û 250 hezar wek cenabê te behs kirî nekê bo kek hozan behs kirî gelekî mezin e. Li gorî wê Bi rastî gelek yanî xemsarîkî mezin hate kirin. Ew alîkarî ku ji welatên dî li Tirkiye, li Urdun, li Lubnanê dihate kirin, li Herêma Kurdistanê bi rastî nehate kirin. Werim ser meseleya mamosteyan û xwendinê. Kek Hamid, tu weke nûnerê Yekîtiya Mamosteyên Penaberên Rojavayê Kurdistanê li vê derê, dersên we edî bûne kurdî ne? Yanî edî perwerde bi zimanê kurdî ye. Gişkî bû kurdî ye. Berê bi erebî bû? Berê bi erebî bû. Ê baş e. Ev daxwaz heye yanî xelk dixwazin zarokên xwe bişînin dibistanên kurdî yanî wê xemê naxwin eger rojekê vegerin wê fêde li wan hebe yan na Mana halî pirsgirêkên we çi ne? Haliyên mişkila bê mezin vayê. Pêştir ku miletê me hate Kurdistanê Mizgîşkî bi zimanê erebî îstiqbal kirin. Medreseyê me gîşkî bi zimanê mamosteyê me gî bi zimanê erebî dan, telabê me bi zimanê erebî yanî kesî îna nekir bawer nekir û wê deh sala duwanzdeh sala li vê derkê bimînin. Gîşkê got salek dide em ê vegerine welatê xwe. Ê fetrak çû, fetrak çû dûra qerarek li Kurdistanê derket got nabên got lazim e gîşkî bi zimanê kurdî bên han pêşî ve batana batana na rast medresa bela bana wek Ewropa mesela her kes de bi zimanê kurdî bixwînin mişkila çênedibûn. Bes bedî vê fetrê çar pênc sal bi zimanê erebî xwendin. Ji nişkê ve kirin zimanê kurdî. UNICEF jî pêşî xweşik deam dikir mamoste mamoste û ketulab û kegişkî. UNICEF dûra xwe jê kaş kir nema. Rabû veca di nav xelkê de çêbû. Rabû hîcarê çi bû? Va mewduê zimanê kurdî li ji xelkê re ewil şî mufacaa bû. Red fi'l ewil şî xerab bû pêşî. Yani gîşe got na debe û nabe û lazim e wanî û lazim e wanî pir xelk jî çû Ewropa ser bi xatirî vê mewduê. Yani got rokê em vegerine Sûrî methelen wê bi zimanê kurdî bê lê wê bi erebî bê wê bi me îtîraf bikin lê nekin va nav xelkê de bû. Hêdî hêdî na elhamdulillah xelk bêra tê. Baş e hûn hûn weke weke mamoste hûn dikarin wê wezîfê pêk bînin. Mesela hûn xelkê Rojavayê Kurdistanê ne û soraniya we ne weke yê vê derê ye. Ekîd zimanê dayik ekîd xêr e. Ew ne zehmet e ji bo we weke mamoste ku hûn dersan bidin. Taban zehmet e bes em Kez xwastine kampê. Niha kampêkî zarokê me ne. Tamam zarokê me em kanin fikirî ke xwendinê ku riyadiyata ku fîzîk û kîmê ku çî zêdetir biwandin. Ne wek xelkê soranî ku were dersê biwandê. Tamam va şikleke li mal şikleke hevalê xwe derve ku bi hev re dilîzin bi zimanê kurmancî ye. Bi zimanê me ye em bêjin. Li medreseyê bi zimanî me ye, li gişkî zimanî me ye. Darim feqet mamosteyê soranî were pê dê xweşik yanî connection mabêne wan de çênabe. Em bîtir em kanin bi fikrê bi tulabê xwe gînin. Bes hêdî hêdî taban em pêş de têne hêdî hêdî fêre zimanî soranî dibine yanî wextê dixwaze ku heta vê merhelê de. Tu çend sal li vir î? Wala ji 2013 de li vir im. 2013 ev bûn 11 sal in tu li vê derê yî. UNICEF Saziyên UN alîkariya we dikin? Heta 2018 û 19 mumtaz bû. Ne mişkilê mamosta hebû, ne mişkilê taleba hebû. Gişkî mişkile tune. Bes piştî ku destê xwe ji me beredan, dikanî bî mişkila dest pê kir. Ji tu li kampê dimînî, li kampa Barîke. Barîka dimînî. Xelk ji wê derê qet çûne derve? Hewl dane biçin derve? Walla teqrîben teqrîben meh meh xelk darê. Mehê du nefer sê nefer darin. Çima diçin? Yek ji mewzûê reîsî xwendin e. Tu ji kê pirskî dibê xeyat zaba çi darî Ewropayê? Dibê wala misteqbelê me li vir tune. Seba çi misteqbelê te li vir tune? Dibê wala ne meselen em nezanin cinsiya kê me din, nezanin meselen va em deh danzdeh sal li vir hetana tiştekî bê li ji me re tune ne. Sal sal em darin îqameyê cade dikin û her û bes vayê. Fe tiştekî wadih tune ne em dar ji seba vî tiştî em darine derve. Tulab xwendekarên ku li cem we dixwînin zehmetî dibînin di di wergirtina Wê sîstema perwerdeyê de? Taban zehmetî heye. Bi tekîd zehmetî heye bes wext lazim e heta vê merhelê derbas kin. Taban niha talabina me hene elhamdulillah gelekî naç hene yanî medreseyê me de hene derketin ala mistewî Silêmanî ji awala derketin. Bakalorya û sefê nihan ê ku xwe de yekê ekîd netîce heye. Xwedî xwe îhtîmamê pê de netîce heye. Perwerdeyê we heta çi sefê ye? Heta bakalorya. Heta bakalorya. Talabê me pirajin çûne cam'a niha cam nav cam'a dixwînin. Gelek kes me kirin mîvanê xwe bi rastî hem di bekalorya de hem jî di di cam'ê de yekem derketin. Ah, ah. Reqem yanî yekem derketin. Yanî xwendekarên herî serkeftî bûn li li vê derê li Başûrê Kurdistanê. Mijareke din heye min got ez ê behs bikim di destpêka vê dîbeytê de meseleya mektûman e temaşevanên hêja. Mihemed Mîrza Berpirsê Komîteya Mektûman e li vê derê li Başûrê Kurdistanê. Dibe ku gelek ji we bi taybetî meselen kesê ku niha li me temaşe dikin ne xelkê Rojavayê Kurdistanê ne ya jî ne xelkê herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê ne, parêzgeha Hesekê nizanibin ev mektûm çi ne, çima mektûm bûne, kî ne yên mektûm, çi yê wan tune. Kek Mihemed tu berpirsyarê mektûman î, tu bi xwe jî mektûm î ne? Belê. Ez dixwazim eger li wir dîmen hazir be hinek sûret me şandine încestê, me şandine nava sîstemê eger hûn bikaribin wan bidin. Ev e, ev çi ye Mihemed dikarî ji min re bêjî? Gelek spas mamosta. Mamosta ev şehadet tarîf e. Aha. Ew taban ew zilamê xitiyar e û bavê min e. Aha. Ew 2001 wefat bû. Taban mektûm mir jî. Şehadet tarîf Şehadet tarîf e taban ev ne mu'teref e li cem destûra hikûmetê. Ev muxtar çêdike. Muxtarê wek em bêjin muxtarê haretê. Ino ev kes cem mi ez nas dikim. Ev jî îbareten ev ji bo çi ye mamoste ev şehadet tarîf gelek jê nizan. Îbareten bes tu di nav bajar de bigerî. Meselen wek em bêjin tu li Qamişlê herê Hesekê ji Hesekê herê Şamê îbareten ser seyterata feqet la xeyr. Ne mu'teref e tiştek xetek telîfonê ser tu nikarê derxî. Baş e. Ev tenê şehadet tarîf e. Belê. Bi vê yanî hûn pasaportê we hene? Na. Hewiyê we hene? Na, ev ne pastapor. Îxrac qeydê we tiştek tune? Ne pastapor, ne îxrac qeyd tiştek dernakeve. Ev kamil bes li cem muxtar wek niha mişter got, ev îbareten isbat şexsiyê ye. Aha. Isbat şexsiyê suretê tel sere. Tenê muxtar te nas dike, yanî ku tu derkevî derveyî mentiqê tu nikarî. Na na na, bidabit tiştek ji te dernakeve, ne milkiyet ser navê te çêdibe, taban wekû xanî, ne seyare ser navê te çêdibe, Tapû nabe, tişt ser navê te tapû nabin. Ne şehada siwaqa meselen ser navê te yazî nabe. Pîreka te ser navê te çê nabe. Taban di hikûmetê de nayê. Taban niha weke niha ev 24 salê min ez mitezewicim, ez erfî mitezewicim. Wek Cem mehkema Kurmancî wek cem mehkemê ne. Na cem mehkemê çê nabe ne me niha got ev îbareten isbat şexsiyê feqet la geyr. Cem muxtar wekî dî tiştek ji terefê hikûmetê nîzam îtîrafî pê nake muxtar feqet la geyr isbat şexsiyê ino ev isbat şexsiya te dikarê pê herê mesen Şamê deverkê Memnûe xaric el qutr jî tu nikarê li teyarê jî siwar bê derbasî em bêjin derveyî welat. Binêrin we dît temaşevanên hêja yanî hûn dibînin mektûb min qeyda wan tune tiştekî ku îspat bike em hemwelatiyên Sûriyê ne tune ne pasaportê didin wan ev nimûneyeke me hez kir hûn bibînin ji bo ku agahiyeke we li ser wê çêbibe baş e. Niha tu li vê derê yî. Hejmara mektûmên Kurdên Rojavayê Kurdistanê li vê derê teqrîben dikarî bizanî bi çi qas e? Wekî li Silêmaniyê ez texmîn dikim yanî weke Silêmaniyê û hidûdê dora wê na rîfê wê îhtîmal hidûdê 150 aîlekê hebe. Heger em biçin Hewlêrê û Dihokê jî wê xwe bigihînî 500 aîlî belkî bêhtir ev li nav Kurdistanê. Baş e. Hûn hûn çawa li vir hûn çawa îqameyê distînin? Zarokên we biçin dibistanan hûn çawa wan dişînin dibistanan? Eger meselen tiştekî weke îadete tewtîn hebe yanî wan bişînin welatê sêyem pasaportê we tune ne ev çawa ev pirsgirêk çawa çareser dibe? Temam gelkî baş e. Kek Dilbixwîn ê min ez daîmen nav lê dikim ev kesê mektûm weke nexweşiya seletanê. Yanî hêdî hêdî bi canê te de çê heta wek tu bêjê meamrûril weqt ew însan bimre. Çima? Tu ne mu'terefî ne duwelî yên wek gotî ne di welat de ne li ti devera tu ne ji Sûrî ne ji Tirkî tu ne ji Iraqê ne ji ti ciyayî. Em werin ser îqamê. Îqame meselen wextê tu herê îqamê yekem car derxê teban li vir jî weke hikûmet hîn nizanîbû destpêkê mektûma ew jî nas nekirin weke hikûmeta me yê herêma. Li vê derê meselen textiyar dikê. Dibêje heger tu mitzewic bê dibêje ez îqamê bidim te yan bidim pîreka te. Ew çima ji ber di vir de zarok hene. Ev zarokê ve her du insana hene. Îqame go bidê her dua zarok ser îqama dê têne septandin. Ew ji ku zanê inu ev zarok ê te ne mes min e heta di vir de jî kek dilbixwîn. Ji ku zanê inu zarok ê te ne. Li vir çi çêdibê îqamê meselen heger testa heger pîreka testa yek ji her dua divê tu herê mehkemê. Tu nûka piştî wek ê min piştî 20 salan Me eqd zewac nûka çêkir mehkema Silêmaniyê. Li vê derê piştî me eqd zewac çêkir nûka ez çûm hêdî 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 teban ew jî merheleyê ne inû di xîlalê şev û rokê salek bêhtir pê diçe heta em îqama pîreka xwe jî derxist. Baş e. UN UN ji we napirse kanî nifûsên we, ka pasaportên we, hûn kî ne, çi ne, ji ku hatine, hûn yanî hemwelatî çi welatî ne qet pirs nake ji vê. Ne li vê derê mesele ne me behs kir wextê îqame derdikeve li vê derê heme tişt ser îqamê dest pê dike kak Dilbixwîn. Yanî. Ama îqamê dema ku bidin te qebûl dikin bi wê şehadet tarîf qebûl dikin îqamê didin te. Bidabat. Bes şehadet tarîf wextê îqame dan yekî ji jinê yan ji zilam. Nûka eqd zewac çêdibe, nûka vêce îtîraf pê dibe weke hikûmet û ev zarokê va her duwana têne sebitandin di wê îqamê de. Li vir vêce weke îqame sîstem ser îqamê dest pê dike li vir. Bi rastî weke niha Herêma Kurdistanê ez kewn û ev 11 salê min li Silêmaniyê ti mişkila me li vir tune ye bi rastî. Ê baş e dema meselen biçe bekelorya xilas kir biçe camiê bixwîne. Xwendinê îhtîmal mişkile hebe. Li vir niha weke zarokê me dixwînin meselen heta sefê meselen şeşa wa çûne bes zêdetir ez nizanim hinek mektûmîn çûne camiata bi rastî ez ne agedarim wed'ê wa çawa ye bes îhtîmal di wir de mişkile çêbibe. Bi îtîbar kewn û cinsî nîne heger ew jî li vir ser îqamê bimeşê ev vedigerê ser Herêma Kurdistanê teban. Rastî problemeke pirsgirêkeke gelekî mezin e. Tu hemwelatî welatekî bî. Tu li wir ji dayik bûbî. Sulala te hemû li wê derê be, bapîrên te hemû li wir bin. Erdê te be, xanê te bin, mala te be, her tiştê te be. Lê ne tiştekî te ye, ne? Yanî hemû ê te ye, lê ne ê te ye yanî. Vêce mişkila herî meztir mamosta em ji dema pêş ditirsin. Waqi serahet ji te re bêjim. Niha meselen em vê derê umûrê me maşîne ser îqamê hemû tiştê me wek seyarê me şehadê me meselen umûrê me dimeşin rotîna yewmî ye. Bes sibe li welatê me em nizanin çawa dibê. Li vir çi heye? Li vir wextê ez hatim belkî zarokê min çûçik bûn. Îro ev zarok mezin bûn û bi hezaran weke me hene. Li vir piştî 18 sala bû melefekî dî ev melefê mektûmî ne mamosta bû melefekî dî ji xeyra ê me. Yanî li vir wek dibê çi, wek em bê tê xebisandin. Mişkilekî herî mezin e sibe vegerin welatê xwe, di welat de hem dîsa penaber in. Bil'ekis niha li vir wek em xelkê vir in, sibe tu vegerê welatê xwe wek tu penaber î. Mişkila mezin bi rastî gelke ha jê nîne di vir de ye. Sibe ev kesê mektûmîn heger vegerin welat wê çawa bê? Ew 2011 wextê hatin vir yan 12 û 13 ew zarokê şeş heft salî îro xort in. Li vir melefê wan bû melefkî dî. Bi rastî gelkî şeik e. Yanî uqda mektûmîna gelkî mişkil e. Berî demekê konfirasek çêbû. Ewna gelkî baş bû bi rastî li vê derê weke hikûmet jî nas kir inu ev kesê mektûm kî ne, wed'ê wa çi ye, umûrê wa çi ye, mesela wa çi ye. Bi rastî ewna gelkî baş bû. Wek tişkî xelkê jî nas kir weke xelkê Herêma Kurdistanê li Silêmaniyê meselen em nizanin li Hewlêrê Dihokê çêbû çê nebû. Weke hikûmet gelek jê meselen ê Di mewqeyê îqama li gelek deveran nizanîbûn mektûmîn çi ne. Bes piştî konfirasê, wê konfirasê deng da bi rastî. Kak Hozan, me behsa mamosta Hamid digot yek ji sebebên ku xelk koçber dibe diçin derve xwendin e. Tenê xwendin e yan jî pirsgirêkên din hene ku dibin sebeb xelk koçberî yanî du cara koçber bibin. Carekê ji Rojava koçberî vir bûne, ji vir jî koçberî welatekî din bibin. Ji bilî meseleyê xwendinê belkim vê dawiyê yani hinkî bû wekû bihane yani. Ez dibêjim hinek simsar hene, grûp hene, tîm hene, tîmê ku mirova dikirin difroşin ew na ji xwe re bi gencê me dikenin. Ez dikarim bêjim di hundir kampê de Belkim li hemû kampê Dumuz jî çêbû va tişta. Li kampê wek Darşakran jî çêbû û li vê kampê Erbe jî çêbû. Evana xelkê me, gêncê me dixopînin bi pera. Dibêje em ê we bidin pêş ji bo îade tewtîn. Aha. Destpêkê dibêjin ka pere narê bes hema sed dolarkî bidin. Heta nêmnabûya tomar dikin. Piştî sed dolar, piştî wê pênc dixwazin, piştî wê hezarî dixwazin. Bi wê rengî xelkê dikişînin. Li kampa vir Erbet belkî me bi xwe çûm aliyê bi wan re rûniştim. Yekî 40 wereqe dabû, yekî 50 wereqe dabû, yekî 80 wereqe dabû. Yekî me yê Efrînê feqîrekî li vê derê derê 24 saeta dişuxilê fereq û dişû min dî dibêje min 85 wereqe min şandiye. 85 wereqe dolar, 80 yani 8500 dolar. Te şandî ku derê keko? Min got min ba te ji bo zarokî nexweş ê Kurdê Rojava min ji te bixwesta 50 dolar te bida. Got na walla. Yani doxir deng kir. Ji ber wê yekê jî mişkile ne tenê ew e, va kesê tîmên Rast e ew e. Meselen rast e ew kesên te behs kir yanî bi qasî ku ez tê gihîştim weke şebekeyek e. Belê, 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 Qaçaxciyan e belê, di rast, kampê de rast li e, derveyî rast e. kampan. Bi rastî ewana dikarin ji bo îadete tewtîn navekî bidin pêş? Tiştekî Ne tune, rast e, ne? tiştek tune, tiştek tune. Herî UN jî, UN bi xwe jî ji me re belav kiriye. Gotî ji bilî va dijmerin me jî belav kir, me li ser ew ê encûmanê jî belav kir. Nabê ji bilî vê dijmarina ji kes bawer mekin bi jimarê didin. Kes we nabê ewna gî dizin, tîm in, tîm in nexweş in, we dixopînin. Yanê ji bo vê jî hinek gencê me hene demê ku çîçkî pere bi wan re çêdibin, nizanin êkê wan perana çawan îdare bikin. Niha bi rastî ê me xelkê me pir hîlak dibe ê Rojavayê Kurdistanê. Pir dixebitin, 24 saet dixebitin. Yanî ew xebata pere derdixîne. Pere derket nizanê îdare bike, dibe ez herim Ewropa. Yani ez nimûnakê bînim, malbetkê me yê Kobanê belkim Xwedê rehma xwe li wan bike. Zengîn bûn, li Hewlêrê bûn, rewşa xwe baş bûn, hemû tiştê xwe baş bûn. Çûn xwe li behrê dan, di behrê de de derya de hemû çûn jiyana xwe ji dest dan. Ê gunê ne tiştiyan kê, ê Efrîn jî we bûn, ê Cizîrê jî we bûn. Yanî ji ber wê yekê jî bi nirîna min hinekî miletê me ji dûr de jî tişkî din jî heye kekê Dilbixwîn. Mijara teqlîdkirina kûr. İşte li Ewropa lê dinrin Ewropa îş temam e. Ewropa jiyan xweş e. Ewropa keko wallah te herê Ewropa wê zarokê te û jinê te ji te bisînin tê herê feqîrî tê herê bi halê xwe tê ya jinek dînê ya tê bi halê xwe tê jiyan bikê. Yanî çi qasa ê giçûne ez wan nas dikim ez dikarim rojek li ser vê meseleyê ez derkevim jî bi hemû awayî bibêjim. No ê ku derê Ewropa jiyana wan temam nabe û zarokê wan jî divê ez ji bo zaroko diçim ji bo xwendinê kek wala. Ê baş e mesela kek Dawud bi rastî pêşeroja xelkê me li vê derê heye. Yani mesela gelek hene îhtîmala 15 20 sal in li vir bin heta niha jî statuyeke wan e resmî tune. Rast rast. Te got niha penaxwazin hîn yani hîn nizanin sibê wê çi were serê wan. Yani ne heqê wan e. Serî li rêyên xeterên koçberiyê bidin. Bi rastî rêyên xeterî yanî koçberî gelek xeter e, rast e. Bes xelkê me li çi digerê? Li tiştekî digerê pêşerojekî emanet digerê. Pêşerojekî ji bo zarokê xwe. Niha tu bixwaze ji bo derve. Ne me re serahet bêjê. Ez jî dixwazim werim derve. Serahet. Xêr e. Çima? Ji bo ew destpêkê ez destpêkê dibêjim ka pêşerojê ez çûm. Zarokê min li Ewropa hîn xwe dizanê. Tu jî dizanê. Li Ewropa zarokê te li vê rê xelkê mirovê me hebûn. Îptîdayê xilas nekiribûn. Mektebê jê mehrûm bûn. Çûne Ewropa niha bîne doktor. Wekû Kek Mihemed Mîrza. Zarokê wî niha li vê rê belkî ew ê xwe tune bê. Here Ewropa êcensiyê pê dê berî her tiştî. Berî her kesî heqê te heye tu cinsî wergirî. Heqê zarokê te hene bixwînin hetanî keyfa xwe bixwazin. Û şixul jî vê re tê dîtin. Êdî tu mirtah dibî. Yani xelk li vê digere. Lê wekî dî niha meseln tu bêje wela ji bo vegera welat ez jî berî her kesî dixwazim herim. Bavê min her roj dibêje ka kurê min were tenê ma min Li ku derê? Li Efrînê? Li Helebin. Helebin. Heleb. Li Şêx Mexsûd. Şêx Mexsûd. Pîr bûye. Dixwaze min bibîne. Ez jî dixwazim herim. Nikarî biçî ne? Ez nikarim biçim. Ez nikarim biçim. Efrîn wedayê xwe bêlî ye û rewşa Sûriyê bêlî ye. Baş e niha piştî ev qas sal ez vegerim ev em bêjin ez vegerîm ez ê çi karî bikim? Ez ê çi îşî bikim? Ez dikarim xwe xwedî bikim? Lê wekî de hezkirinê welat ez ba dikim kina ji kijan biraderî bipirsê bê welatê me ji hemî derê xweştir e. Bes weda wisa lê hatiye xelk li vê tiştî digere. Ev camêran re xwe dibêjin tenê em 10 sal dî jî li vê derê bin. Weza heta kerê biçe. Rewşa Sûriyê bêlî ye. Niha tu bixwaze, tu rastî bixwaze. Niha wed'ê me li bakurê rojhilatê Sûriyê îmkanatê ku hene derfetê jiyanê ji mentiqeyê rejîmê baştir e. Rojavayê Kurdistanê. Rojavayê Kurdistanê baştir e. Lê çi heye? Eman tune ye, selametî tune ye. Her roj êriş hene, her roj xeterî serê xelkê heye. Her rojê çentê xwe li piştê kingê derkeve ê bimîne. Ev heye. Te zanî? Ji ber vê yanê xelk ew e. Lê mesele Îmkanatê xelkê me vê derê bi rastî gelek xelkê me vê derê dişixulin, îş dikin, wedayê xwe baş in. Ama niha niha qerareke din jî derxistine, gereke rêjeya karkerên welatiyên Sûriyê yanî çi ji Sûriyê bin çi ji Rojavayê Kurdistanê bin kêm be. Belê. 75% dibê Iraqî bin. 75% dibê xelkê cinsiya wan Iraqî bin jî xelkê Başûrê Kurdistanê bin. Min gelek dîtin Ji kar derketine dibêjin em nikarin. Xwedî kar ji me re dibêje derkevin. Ava jî heye. Ava ava jî wek ku dibêje çarenûsê xwe nabîne êk berve ku ve biçe. Ya dîtirê mamoste dul bixwîne niha tiştek dî jî heye. Mesela naka ji bo ev xelkê me mesela em bêjin pasaportê we heye. Pasaport wê heye. Îqame berê berê tê bîrê min berê 2010 te diçû îqame çê dikir yekî Sûriyê hatî îqame çê dikir 25 hezar, 30 hezar, mira 50 hezar dînar lê biçiya. Niha salê dikê nizam 500 dolar, 500 hezar dikê bidê herê xwe ma ke Tirkiye tecdîd bike. Ez dibim ev qerarekî ew yani divê va qerara were lê were ew kirin, were guhartin yani bi rastî ji bo xelkê me zehmet e. Perekî gelek e. Gelek e. Ji bo şexsekî ama mesela malbatek 5 şexs bin, 6 şexs bin divê gelek. Êşkir bînê. Veca ev însanekê çawa bifikire, çawa bijî. Û ya dîtirê mesela bêje niha mesela yek ji rojava tê. Berê zêre serdan. Emrê xwe şest hefte sal e. Hatiye kurê xwe bibîne vê derê. Dayîkeke. Divê meh meh mesela bêje yekî li Duhokê bê belkî qul hêsan bê. Divê tu meh meh here tecdîd bikî. Divê ev îcratina hinekî hêsantir bikin ji bo xelkê. Li kampan ev problem hene mamoste Hamid. Meselen ev kesên ku Meselen ew pirsgirêkên wan hene, bêkarî heye û problemên bêkarî hene. Dezgehên UN di nava kampan de mane. Ku alîkariya xelkê bikin. Resmî, feqet resmî. Yani tişta besît cidden, rûs eqlam. Mesela hinek niha nexweş bikevin, çi çi dikin niha li kampê eger nexweş ketin? Tiştekî nakin. Nexweş ketî tê tê serê te bi serê xelkê vir tê rê îlaca xwe bikî û tiştek tune. Eger perê te tune bin? Kes xwe ji te tune. Ti ti saziyeke UN tune ku alîkariya Koçberan Berê xweşik hebû. Berê xweşik hebû, dorqê lîcanê xwe hebû, nav xelkê de digeriyan. Kî nexweş e, kî ne nexweş e, em karin misaade kê bikin, bes niha tiştek nemaye niha. Niha feqet li nav kampê de ew kê musaade berê meh meh didan, musaadê pera li qismek eylet ne gişkê taban. Li qismekî bela dikirin. Teqrîben hî sal carekê diya bela kirin feqet. Yani hêdî hêdî wina ew jî Alîkarî jî tune. Na na tiştek tune. Yani dema ku alîkarî belav dikin bi rastî bi awayekî sîstematîk nîzamî li ser xelkê belav dikin heqê kesî nayê xwarin ew tişta heye yan yan hinek alîkarî bi dest wan dikevin hinek bes. Yani li li me em daîmen dibêjin edalet cem Xwedê tenê heye. Edalet cem UN nemaye. Edalet. Tene yanî per hene misteheq in tişta distînin, nastînin, per hene ne misteheq in û distînin. Tiştekî din, yani. Tiştekî din bixwest ez bizanim. Kesek vedigere Rojavayê Kurdistanê? Ma neva mişkila me ye. Niha ji me re bêjin exî bedî 5 sala. Bedî 5 sala wê Rojavayê Kurdistanê ke Rojava, ke Sûrî, ke mewdî ku çêbê. Mişkile cem me tune ne. Bes ê me heyatê me mueqete niha bes meftûh e. Em nizan kê heta ku heta kur here. Yanî ba sebebekî reîsê no xelk dare derva. Nizan kê heta kur here. Ala esas salekî diya sê helbê û xalis xelk vegere welatê xwe. Tiştekî wadih tune ne. Kesek li vê derê bûye muwatinê Iraqê? Yanî pasportê Iraqê Na, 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 na. Nihaiyen. Ev tişta heye. Ê ku kevin erê. Ê kevin hat lê vê dawê yanî piştî piştî ehdasê Sûriyê piştî 2011 kesek kesek nehat. Bes munezama kê dobekê hat muqabele hinek mal ixtar kirin ji kampê ku ji bo mewduî cinsî em ji we re derxin. Hat muqabele bi xelkê re çêkirin teqrîben şeş mehe berê. Û bes heta na tişek wadih tune. Kek Mihemed xelkê Qamişlo. Qamişlo. Qamişloyê ne? Belê. Kurdiya te nîv Qamişlo nîv Em koçer. Ez bi xwe koçer im. Em bi xwe di esasê me di zemanê bavê min de em xelkê Dêrikê ne ji Qesirdîbê. Bes dema min de em hatin gundê Hedad û ji gundê Hedad em hatin Qamişlo. Yanî em li Qamişlo va demê va çend salê va 20 salê tarî em Qamişlo. Te hewl daye te muhawele kiriye tu biçî derve? Xwedê kek Dilbixwîn, mesela derve yanî ji alîkî de pir zehmet e jî. Tu tê de bifikirê îmkaniyat gelek jêr dibin. Wekû mesen tu bêje zarokê xwe bibim bi dehê deftera ji te re divê. Ev yek. A di dua meselen yanî ne munezemat bin pir zehmet e. Ê munezeme kes yanî Munezeme bi rastî xelkê dibin derve. Munezeme çê dibin halatê wilo bes pir kêm. Tiştek cem heye dixwazim bêjim jî carna jê mero wilo tînê ber çava wek em bêjin keinu hinka derdixin ne misteheq û kesê misteheq şûn dihêlin. Ez niha halet nalkem pê nas dikim. Yek jê pîrekek Tesewir cîhaz li ser me jî di serê wê de ye. Yanî wek vêna gerek ev hermeta ha dehê sala derxist baş derve waqi. Kes îhtîmamê nade wê? Na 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 wed'ê wê zehmet e û ji xwe re ev teqrîr dibêjinê bi îngilîzî hemi çêkiriye jî û elesas wu'ûd û wu'ûd û vala. Ez yekî dîtir nas dikim ew jî nas e dost e dikare bêje her du gurçikî çûne. Sê çar nexweşiyê dî pêr çêbûne feqîro. Ji xeyra wî halet nedî hene meqsed jê çi mamoste? Di wed'ê kempê pir însan in hene fi'len ew misteheq in go îro wa derxin ji derve bes me'el esef yanî weke munezemat tê bê qey li ber çava vana nabîne. Baş e munezemat tên nava kampê digerin dibêjin kî misteheq e kî gerek e biçe derve kî ne gerek e biçe derve. Caran caran dikarê bêjê salê carek du car digerin bes ji te re nadin xuyakirin innu em munezeme ne. Yan em tabi'ê û inin. Digerin pirsyara dikin meselen, tu çi dixwê, tu çi naxwê, win çend şexs in, wed'ê we çi ye? Heger carna tu jê bipirsê jî meselen ev sualê we ji bo çi ne? Bê wek ihsaekê ye. Yanî tu nizanî belkî munezeme ne û belkî meselen ji bo derve ne jî bes ji te re nadin xuyakirin. Ev wek tu bêjê sîstemeke wayî sabit e ji te re nadin xuyakirin. Bes salê carek di do digerin bes em nabînin xelkê nadîrin kes naderdixin hene. Kesin hene misteheq in mero waqiî bê ji bo mesin bes kesin hene jî derdkevin yanî mero tfaceyê in û hinek li şûn xwe dimînin gerek wek vana derketibana evê nexweşiyê Va yek sebebê reîsî no milet dixwaze derkeve. Ji bo ji bo wek niha mamoste Hamid ne? Wek mamoste Hamid kerem kir edalet ney. Wek mamoste Hozan jî got wek Nû ticar çêbûne nav tên firotin tiştin çêdibin. Baş e min fêm nekir mamoste Hamid. Tu mamosteyî. Çima ev xelk tê xapandin yanî madem dizanin min gelek caran televîzyonê de jî gotiya ên min gotî bar bawerê ew bi qaçaxciyan neyê. Ne heta gelek caran navbera min û qaçaxciyan de jî problem derketiye. Dil bixwîn tu ji me çi dixwazî? Tu nanê me qut dikî. Tu pir teyî ser me. Lê ez rast dibêjim yanî meseleke wijdanî ye. Madem dizanin ku qaçaxcî dixapînin wan ne? Kek Hozan jî behs kir. Çima dîsa baweriya wan tê, perê xwe didin û zarokê xwe teslîmî wan dikin û aîleyê xwe teslîmî wan dikin û berê wan didine Cezayîrê, Lîbya, Mexribê, Tûnisê û di bin behrê de jî Tiştekî ji te re bêjim. Diçin. Tiştekî ji te re bêjim, niha ihsaekê ji Kurdê Rojava 250 hezêr re çêke. Ser mewdûê eno ma derxine derve ew îad tewtîn. Ihsa ji kê re ji kê pirskî bê xêr tu dixwazî em îad tewtîn bikin lê na. Sedî 99 fasla neh wê bê erê. Û ji te pirs nake çi dewletê siya kîjan e. Çi welata wê biçe. Wê biçe. Hingî zext li ser heye, hingî va haleta gî re derbas bûn, hingî heyatê mueqet, halê mueqet mişkile ye. Yani niha danzdeh sal emrê me çû em nizan çi çû. Em nizan çi. Yani miftuh pêş me em nizan çi ye. Niha merî li welatê xwe mesela erdekî xwe dikirî, makînak xwe dikirî, tiştekî xwe dikirî. Çi li ser navê we qeyd dibe kek Hozan? Mesela niha tapûr xanî li ser navê koçberekî qeyd dibe? Şiqe. Şiqe û seyareyê xwe taybet. Aha. û bes. Bibî dikarî bibî xwedî. Wekalet wekalet bes wekalet. Aha. Gîb wekalet e. Aha aha. Cinsiyê Iraqî nebe nameşe. Ha. Gîb wekalet heye me kirîne gelek xanî kirîne. Weke eqarat nabe rast. Bes bi wekalet. Tapû li ser navê wî? Nabe. Ser navê wî nabe. Tapû li ser navê wî? Ser navê wî nabe na. Baş e meselen hûn weke encûmena penaberan û û binêre em niha li vir gotûbêj dikin û te 100% gelekî bihîstiye. Hûn qet bi UN re ketine pêwendiyê çareyekê ji van re bibînin? Belê belê ez bi xwe du cara bi wan rûniştime bi resmî er rûniştime du cara û vê carê jî dîsa berî vê bi du meha ez nîv saetê me gotûbêj kir. Taybet min û Bînexan nûnerê UN ê ku li Silêmaniyê ser Kurdî Rojava me em gihîştin hinek wek divê tiştên ku em bikaribin bi hev re bikin û di demê pêş de ku em ê bikaribin bikin lê bes em û UN heta serî salê proja xwe wek berê namînê. Heta serî salê proja xwe namînê eva jî Heta wek dibê ew rêxistinên ku bi UN re kar dikin ê di vir, ewna jî wê wek berê nebînin û 20% wê alîkarî ji ser wan were birîn ew 80%, 20% ê bibin, ê bigirin. Yanî tê wê wetayê dibê piştî serî salê gerekê Kurdê Rojavayê Kurdistanê îtîmad li ser xwe bikin. Yanî li ser hêza xwe yî xoyî kar bikin. Ava ye. Dibê ji bo wê jî Lijne hene, wê lijne xwe bi rêve bibin. Wek dibêjê kar bidin pîşê wan, bi xwe bi xwe kar bidin pîşê hev, alîkariyê hev de bikin. Ji bo jî min gelek car min gotî, min gotî em hewl bidin îhtîmal ser nefsê xwe bikin. Lê tiştê ku herî girîng ê ku me ji wan re got, îade tewtîn heq e. Niha çima me got, me got bi qaçaqî derin hoqas meslûf û der û dikevin xeteriyê jiyana wan ji Ewropa jî bi cih nabe. Bes demê bi îade tewtîn bê. Ustralya rewşa wan baş e ê ku çûne li Kanada rewşa wan baş e ê çûne ê ku çûne Amerîka ez ji we re bêjim rewşa wan fûl fûl e. Yanî ji bo jî em dibêjin îade tewtîn ji bo ew peneberê me bi rehet bigînê û bi teqdîr û bi xweşî û bi îhtîram bigînê û derê. Em ji bo wê dibêjin bi qaçaxciyê re nerin bi îade tewtîn. Îade tewtîn niha bûye ew ê me jî. Tewtîn ema dibêjin îade tewtîn çênabe şansê me pir zayîf e. Mesela Hewldanek heye niha vê dawiyê ez ê vê jî bêjim. Edmey Efrînê û Serê Kaniyê ê ku piştî em bêjin ketina her du bajaran wê Girê Spî jî telefon wan dikin û telefonê wan jî kirine ji min re şandin ê adet tewtîne. Pirs ji wan kirine, der wan kirine, hûn dixwazin, hûn naxwazin, zarokê we çend in, çawa ne, bi çi rengî. Yanî niha eva nuh va meheke dest pê bûye. Yanî tiştin hene, yanî ez di wê bawerî de me erê alîkarî qut bûye, bes mijara îade tewtîn heye. Ê baştir jî bikin, şûnê wê alîkariyê bisekinin, ê meseleyê ada tewtîn vekin. Kek Dawud, tu demeke dirêj e li vir, belkî tu ji me hemûyan bîtir berî me hemûyan li vê derê li. Xelkê me îndîmac bûye bi civaka Başûrê Kurdistanê re. Wekû Silêmanî ez bêjim. Ê Silêmanî zû îndîmac dibin. Bira ê Silêmanî bi rastî jî ji cihê de bîtir zû îndîmac dibin. Întegre dibin yanî. Ji ber wê kê dibêje ê Silêmanî ez Silêmanî ez bêjim. Heqê te ye. Zane ne xelkê Silêmanî jî ne bi çavekî xerîb li me sêr nake. Na li ê din jî. Ez nizam. Mesela ez li Hewlêrê me. Silêmanî. Na bira ez Hewlêrê hatim me xelkê Hewlêrê ji min aciz nebin. Hewlêrî jî, Dihokî jî, xelkê Zaxo jî, Silêmanî jî, xelkê Başûrê Kurdistanê me xerîb nabînin. Yani mirov wijdanan bêje, yani hîç tu pê nahesî ku tu ji xerîb î. Rast. Rast. Xerîb î. Lê em îndîmac dibin. Ev dîmac baş e. Ez te rastî bêjim gelek aileyên me hene di nav hareta gereka de ne. Wisa fêrî soranî bûne Xelkî cîrana xwe tu dibêje ev xelkî Sûrî dibêje na baba. Ev jî me ye. Wek me diaxivê. Yani wisa întîma çêbûye hem di nav bazarê de, di nav xelkê de, li dandûn û standinê de hetanî fêrê kurmancî bûne. Xelkê me Silêmanî yani nizam belkî lê wek me te got te got hemû başûrê Kurdistanê xelkê Soran fêrê ziman bûye. Ne em niha pê dihesim bi vê întîmacê hevde zimanê me jî hêdî hêdî dibe yek, yekgirtî. Ev tiştekî gelekî baş e. Me hevdu nas kir. Mesela bêjin gelek xelkê min li vê derê proje çêkirine. Dişixulin. Em bêjin cî ji xwe re vekirine. Xelkê vir dibêjin derin wê derê dibê diçin camî tên yanî. Karê xwe li cem wan çêdikin. Gelek muhendisên me hene, gelek karsazên me li vê derê hene. Tiştekî baş çêbûye yanî xelkê me li vê derê ez pê nahesim yanî bi xerîbî bihesê. Tenê wek ev tiştê me behs kirin ev mişkilê di me yê esasî ne yanî taybetî jî ji bo rewşê xelkê me ne. Xelkê me em nabêjin giş baş in. Yanî wek heywana tenik jî hene, ê ku kar dest wana kevê hene, ê ku bê şixul dimînin hene, xwedê hene jî belkî xelkê me yê bi xwe vir jî wisa yani rewşekî wisa heye, xelkê me yê başûr bi xwe jî ketî bi rewşekî wisa belkî feqîrê di we jî wekê me lê hatine. Rewşa wan jî. Ê we jî wisa ye bes bi am yani ez dibêjim. Berî ku em programê dest pê bikin, Mihemed Mîrza tiştek got, got di avakirina vê derwazê de Hazir bûya binêre. Kurdekî me ji Qamîşlo ye, Mihemed Mîrza ew ê camêrê Mektûm ev cî ava kiriye. Ev derwaze, ev avahî, ev bînayet, ev cihê xweş ku niha em lê ne, ev rûdawa yanî ev bînayeta rûdawê ava kiriye. Te behs kirine? Sed xelkê Rojava jî gel bû. Sed xelk jî bi xwe re. Sed kes Sed kes jî bêje, xwe bêje Mihemed. Sed kes bi te re bûye. 2013 ez hatim vê derê. Yekem car li Family Mall em şixulîn. Taban Family Mall jî em gelkî tê de xebitîn. Piştî wêna 2014 em hatin derwaze. Taban ev hemû şixulê destê min e ji esas. Walla destê te. Derwaze do û derwase sê kamil. Çi xweş e ne? Esas taban Tirk jî bi me re hebûn. Taban miqawilê esasî Tirk bû. Ez forman bûm ser serê nefera. Nêzîka sed neferî li ba min dixebitî. Taban zêdetir ê me Kurdê Rojava bûn. Destê we sax bê. Pir li Ewropa ne. Kamil heta taban merhele merhele heta temam bû derwaze di do û sê jî kamil sûretin cem me hene hê wek gotî erda sor e. Wellahî mala te ava. Binêre çi xweş e ev cihê ku em niha li vir rûniştine vê programê bi awayekî zindî çêdikin. Mihemed Mîrza sed Kurdê me Rojava pêra bûne ev cî ava kirine ev cî cî xweş. Êdî gihîştim dawiya vê bultenê hêvî dikim bulteneke bi dilê we bûbe me li vir Rojavayê Kurdistanê kire yek ne? Binêrin. Rojavayê Kurdistanê ji sê dîbeyt bulten hatiye ser zimanê min. Me Rojavayê Kurdistanê ji sê herêman pêk tê. Efrîn, Kobanê û herêma Cizîrê ne. Ev her du camêrê me Hozan û Dawud ji Efrînê ne. Ez û mamoste Hamid ji Kobanê ne û Mihemed Mîrza jî xelkê Nîv Qamîşlo nîv Dêrîke ne yani Cizîrê. Cizîrê ye. Hozan Efrînî Serokê Encûmena Penaberên Kurdên Rojavayê Kurdistanê, Hamid Ebdî Nûnerê Yekîtiya Mamosteyên Kurdistanê, Dawûd Çîçek Cîgirê Serokê Rêkxistina Hawariya Civaka Sivîl û û Mihemed Mîrza Nûnerê Komîteya Kesên mektûm li vir mîvanê min bûn. Gelekî spas. Mala we ava û bi rastî ne germ bûne. Gelekî xweş e vê derê. Gelekî hêlik bûye. Bi pişt min hûn Silêmanî dibînin çi dîmenekî ciwan e. Bi rastî gelekî ciwan e. A vî cihê ciwan me ev dîbêt ji we re pêşkêş kir bi awayekî zindî mala we ava be we temaşe kir. Heta careke din di xweşiyê de bin û xatirê we.